Belê vê dawiyê daxuyaniyên rayedarên Tirkiyê di vê derbarê de zêde bûne. Rewşa ser sînor ev heftiyeke Rawîn Stêrk ji Pirsûsê dişopîne lê vê carê Rawîn çûye nava koçberên Kobanê ew ê ku di dema şerê DAIŞ'ê de hatibûn li wan bajarên ser sînor li Pirsûs û Rûhayê bi giştî cîgir bûne çûye nava wan nerîna wan di derbarê operasyonê de werdigire em ê binêrin wê xelkê Kobanî ji Rawîn re çi bibêjin. Belê Rawîn. Hêvîdar Dembaş weke te jî di nûçeyê de amaje pê kirî, daxuyaniyên hem aliyê Tirkiye hem aliyê Amerîka li ser hev tên, her wekî din gelek welatên din jî li ser geriya operasyonekê daxuyaniyên xwe belav dikin. Herî dawî jî Lijneya Ewlekariya Tirkiye daxuyanek ragihand. Li gorî encama wê daxuyaniyê jî em dibînin ku Di van rojan de qe nebe bi avayekî lezûbez tu operasyoneke bejayî xuya nake di van rojan de. Her çiqasî ewana teqez dikin ku eger pêwîst be wê operasyon jî bibin, tedbîrên din jî wê ne bêne wergirtin. Li ser sînor jî aramî berdewam dike, tu liv û tevgereke leşkerî nîne. Ev der navenda Sirûcê ye, em li tam li navenda Sirûcê ne. Beşeke zêde, hejmareke zêde xelkê Rojava, xelkê Kobanê bi taybetî li vê derê ne. Em ê berê xwe bidin Van her du ciwanan ez bêjim merheba. Merheba. Hûn baş in? Baş elhamdulillah. Navê te çi ye? Tu xwe dikirî me bidî naskirin tu ji ku hatî? Wela ez ji Kobanê hatim. Kîjan gundî? Nefsê Kobanê. Çend sal in tu li vir î? Rewşa we çawa ye? Li wî alî malbatê kes hene tune ne? Hûn agahiyê wan ji wan hene? Xanê me xirabe bûn em riviyan hatin. Xanê me xirabe bû em riviya hatin. Bû çend sal? Bû heşt neh sal. Jiyan li vir çawa derbas dibe? Mesela behsa Jiyan pîs derbas dibe. Niha çima? Yanî îxtiyar em nika karekî bikin ha. Zaroke hûrikin em nika karekî bikin. Anî. Anha mesela di van rojan de qala operasyoneke tê kirin, dibîne em ê dîsa lêxin. Ez wê derê nizanim. Merû malê we li wê derê hene hûn diaxivin bi hev re? Wela na. Tene malê me li wir tene. Malê me li wir tune em nuha kê bi kê re şorê bibin. Ê baş e niha teyare radibin bi topa lê dixin deng tê mesela hûn çend sal in li vê derê ne. Li wê derê eger şerek hebe dest pê bike li vê derê hestên we wê çi bin? Kê çi bikin em kê çi bikin em li vê derê ne em riviyan hatine em em ber herbê riviyan em ber çi riviyan in. Abo merheba te jî. Tu çawa yî? Wala tu tu jî kîjan gundî bûyî? Bîreşê Kêtiko. Hûn heft heşt sal in herhal li vê derê ne. Deh sal bûn li vir. Deh sal bûne. Jiyana vê derê çiqas zehmet e, li wê derê mesela marim malê we hene, hûn diaxivin. Hinekî eger tu bidî ber hev jiyana vê derê û ya wê derê, hûn çi ji xwe kêm dibînin? Yanê mesela hestên we çi ne ku hûn salên dirêj in we nikarî hûn herin? Wellahî hewşê nav em tê de salê heft hezarî em didin û ti maaşî min jî tune hepse de Tîre kehrebê û avê nokê. Ev dike bibê çi? Peki gundê we. 82 sal in nikarim ne karekî bikim ne na ez her me xwe betanî kime. Meri malê we, cîranê we, eqrebe we li wir hene û têkiliyê we hene hûn diaxivin? Zorê me li wir hene erê. Ê hûn niha bi hev re diaxivin çi dibêjin li wê alî rewş çi ye? Wala li wê derê dike bê çi hetanî yekî me ew e mamise ye. Çor şexsen heyanî dariyan maaşê xwe têre nokê ew ewanî. Salê te çend in apo? 82. Ê dema tu niha vegerî li paş xwe binirî jiyan çawa derbas bû? Tu ji bo jiyana xwe çi? Veger me cî xwe biraz herim pergê dara bixwim. Çima? Tiştek tune. Em berê talan bûn. Xanî çûn, mîtor çûn. Em talan bûn berê. Piştî vê serencamê rojeke rê vebe dilê te de tu dixwazî carekî din herî welatê xwe tu li benda çi yî? Ez Xwedê temenî dikim naherim. Te bêriya wir kiriye? Erê. Herî şîrin e. Şûrê min jê vîtir tene. Baş e. Navê te çi wa po? Davan Hemdo. Ê te? Ahmed Hesen. Ê ana mesela xelkê wê derê li we temaşa dikin. Erê. Tu li ser televîzyonê yî. Dilê te de çi derbas dibe tu ji bo yê wê derê bibêjî? No kê çi derbas bê? Em we tiştekî nabêjin. Em kê çi dibêjin? Erê. Tamam. Wekî din kî heye ji Rojava ji Kobanê hûn hemî jî ez bawer im ji Rojava ne ne? He? Ka? Ka were ap wer. Were em çend tiştek te jî bipirsin. Ne hewa. Çima? Tu zû da li vir î? Erê zû de li vir. Çend sal bû? 18 sal bû. Ê tu merê malê we li wir hene hûn diaxivin? Na na kesî me li wir tune. Hiç têkilî we li wir tune? Na na tiştek. Baş e. Belê kerem ka bû. Xwe hinekî me bide naskirin navê te tu ji kîjan gundî? Navê min Nusret e. Ez ji navê gundê min jî Koşkar e. Ez ji Kobanî me. Dorê 50 kîlometreyî ez ji şerqê Kobanî me û malbatê min jî kes tune ye û malbatê min gişkî derketine Ewropayê. Em dixwazin selametî çêbibe û em her kes vegerin welatê xwe ser axa xwe. Em gişkî li wekê bimînin yanî. Em dixwazin yanî tiştekî xweş çêbibe. Yanî vir jî xweş e û welatê me jî xweş e em dixwazin em bixafin yanî. Em dixwazin her welatê xwe. Em welatê me jî pir xweş e yanî. Berê me kêf dikir niha li vir eynê pir zor dibe li me. Û her tiştî biha ye. Keskayî biha ye û nanê biha ye û kirê biha ye û ceyranê biha ye û ave biha ye. Em dixwazin vegerin welatê xwe. Em dixwazin selametî çêbe bavênê Tirkiye û Sûriye çêbibe. Em dixwazin bînê biran em herin werin bînê xwişk û biran gişkî bira bînê bînê hev bin yanî. Ana di van rojan de behsa operasyonekê tê kirin, dibêne em ê operasyonekê bejayî bikin, teyare lê dixin, top tên avêtin. Li vê derê win li aliyekî li bendine rojekê rê ve bibin herin. Lê li aliyê din jî ew egeriya şer û operasyonan bo we çi zehmetiyê bi xwe re tîne, hêviyên we dişkin? Na em dixwazin yanî selametî bibe û bejayî çê nebe û selametî bibe em dixwazin her kes vegerin welatê xwe em ser axa xwe bimînin. Ser welatê xwe em vegerin ser axa xwe. Û em wê erkê jî em yanî bavênê me û Tirkiyê ferq tune ye. Ferq nîne yanî. Em dixwazin her kes herê welatê xwe û ser axa xwe û malbatê xwe û cem wan rûne. Yanî vir jî pir zor e, wir jî zor e. Wir jî yanî pir zor e. Em dixwazin yanî bira selametî çê bibe. Mala te ava bike keko. Gelek ciwan jî li vê derê ne. Keko merheba. Tu weke ciwanekî li vê derê jiyan Piştî ku tu ji Sûriyê ji Rojava tu hatî vê derî, ji bo te çi qas zehmet bû? Tu dikarî bixebitî, malbata xwe tu dikarî lê binêrî, zar hene tune ne? Rewşa wan yekî ji me re bibêje. Wela zar deste ramsin çar in. Rewşê me ji dirimê me li vê derke yanî em ê gênc em ê hane di yaşê me re yanî xwe kan new bikin. Gê çimê xwe dikin. Ema ê sanî hanî mezin çişkî wa zehmet dibe ê wana. Ê meriv malê we li wir hene na? Meriv malê me li wir hene de. Xebera we ji wan heye van rojan de rewş li wî derî çawa ye, çi dibêjin bo we? Wela ê me li Reqê ne yanî kesî me li ewê tune. Gê li Reqê ne em wan re şûrê dikin tiştek li cem wan a tune. Erê. Mudê, navê te çi bû? Xeyd. Mudê, baş e, gelek spas. Keko merheba. Tu tu ji kî tamam baş e. Kanekî merheba te bira. Tu ji kîjan gundî Rojava bûyî? Xorxorê. Xorxorê. Tu çend sal in li vir î? Rewşa we li vê derê çawa ye? Eger rê vebe hûn dixwazin vegerin Rojava? Heft sal ne vir e. Çawa ye jiyana vê derê? Wela rind e. Tê vegerî eger rê vebe? Dibe bi vedigerim. Baş, tamam. Hêvîdar, weke me destpêkê de jî gotû helbet Suruç yek ji wan navçeyan e ku li ser sînora herî nêzik e bo Bakurê Kurdistanê. Dema şer destpê kir jî bi hezaran belkî bi dehhezaran xelkê Sûrî cara ewil ê Rojava xwe gihandin Suruçê ji vir ve belav bûn. Tişta balkêş ew e ku ew qeyrana aborî ya ku berdewam dike li vê derê êdî tesîreke zêde li wan dike. Weke alternatîf dibêjin madem ku em ê li vê derê jiyaneke gelekî zehmet bijîn, Rêvebe em her ji me re baştir e û tiştekî balkêş e li Stenbolê jî em rastî vê yekê din. Li hêla din ew metirsiya operasyonê her çiqasî di encama van daxuyaniyên ku li ser hev hatine piçekî lewaz jî bûbe yan jî gilopa kesk ji bo wê yekê ji hêla rojavayiyan ve ji bo Amerîka û welatên din ve nehatibe pêxistin jî hem li gorî daxuyaniyê Wezîrê Berevaniyê hem li gorî daxuyaniyên fermanbarê serkirdeyên din yên Tirkiye ew egerê hîna li holê ye lê li ser sînor jî aramî berdewam dike. Gelekî spas Rawîn Stêrk tu ji nava Pirsûsê, Surucê li gel me bûyî zor spas.